Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ya. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed wî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyrêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qurana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Îsra ayeta 150 û heta dawiya wê û xilaseka wê. Dîsa Rabbê alemê ayetine zehf balkêş, baldar û girîng û muhîm, manedar û watedar ji me re dibêje em guh lê bikin û em ji xwe re dersa îbreta jê bistînin. Dibê we bîl heqî bi rastiyê bi heqî enzelnahu ev Quran me nazil kiriye. Yani ev Qur'ana ku me nazil kiriye me ne bi vir û darava me nazil kiriye. Yani rast e. Ev Quran me bi heqî me nazil kir. Hatina wê rast e. Ji cem Allah Teala ye. Şek û şibe tê de nîne. Û we bil heqî nezele û tiştê ku tê de ne jî hemû heq in. Tevlî heqiyê nazil bûye. Bi heqî hatiye xwarê. Yanî tiştê ku tê de ne naveroka wê hemû rast in. Hatina wê, nazilbûna wê ji xwe bi heqî hatiye û naveroka wê tiştê ku tê de ne jî bi heqîqetê, bi rastiyê hatiye. Tiştê batil, tiştê vir û derew û nerastî tê de nîne. Hemî heqî ye. Ji xwe el-hequ min rabbîkum. Heqî ji cem Rabbê we, tiştê ku ji cem Rabbê we werê, tiştê ku ji cem Allah Teala werê heq e. Ê ji xeynî heqiyê ma çi tişta ku ne heq bê, ne ji cem Allah Teala bê ma çi? Ma batil, pûç, rêşaşîtî. Qet'iyen guherandin tê de peyde nabê. Tişta di vê Quranê de heq e. Tiştê ku gotibê rast e û rast e, tiştê ku gotibê vir e vir e. Tişta ku Quran bê qenc e û qenc e, heta qiyametê ew qenc e. Tişta ku Quranê gotibê pîs e ew î pîs e, heta qiyametê pîs e. Lê qanûnê beşerî ne heqîqet e. Rastî tê de nîne. Û ya Muhammed, wa ma erselnaka, me tu bi Resûlî neşiyandiye, me tu neşiyandiye îlla me tu ji bo çi şiyandiye? Mubeşşîren we nezîra. Me tu bi mizgînvanî şiyandiye û bi hişyarvanî. Yanî wezîfa te ew e mubeşşir yanî ê ku îman û baweriyê bi te pêxembertiya te û bi Allah Teala û bi Quran û bi Îslamê baweriyê bêne tu mizgîniya cennetê bidê wan yê ku îmanê bênin û nezîr yanî ê ku îmanê newênê van kafira jî tu bitirsênê tu wan hişyar bikê tu wan bitirsênê ba girê cehennemê. Naxwe wezîfa hemû pêxembera beşîr û nezîr. Beşîr ê ku mizgîniyê dê bawermenda bi cennetê û Nezîr ê ku kafira ditirsenê bagirê cehenemê. Û we Qur'anen û Qur'aneke ferreqnahu fereqnahu Qur'aneke ku wilo qeto qeto jeb cuda cuda me nazil kiriye. Yanî ev ayetê Quranê hindo hindo hatina. Quran ne yek car bi yek carê wilo bi kîtabtî hatiye. Weka Tewrat û Încîl bi yek carê hatina. Bi temamî bi yek neqlê. Ev Quran di nava 20 sala de, 23 sala de Quran nazil bû. Qeto qeto, hindo hindo, piço piço, ayeto ayeto, sureto sureto di nava 20 23 sala de temam bû. Ev Qur'ana ha me jef qeto qeto, firqe firqe, cuda cuda di nava 20 yan 23 sal de me nazil kir, ji bo çi me ne yek neqlê me qeto qeto me nazil kir? Lîteqre'ehu. Ji bo ku tu vê Quranê bixwênî, alennasî li ser însana tu bixwênî, ala muksin bêhna ferih, hêdî hêdî, bi muhlet dijwar e bixwênî. Teqene fehm bikin. Ji bo ku fehm bikin. We nezzelnahu tenzîlen û ev Qur'ana ha me daxistiye û me daxistiye. Û me ev Quran me daxistiye. Qeto qeto. Yanî meslehet û pêdivî bi çi hatibê me ayet me li wê meslehetê re me hişyar kiriye. Belê tewbe mana poşmanî ye. Temaşevanek pirsiye. Ma got Tobe bike ji gunehê xwe ma Allah Teala efû dike an na belê çi guneh çi guneh dibe bila bibe Allah Teala efû dike. Gunehê herî mezin şirk û kafirtiya ku însanek hê bi saxîtî li vê dinyayê ji wê kafirtiya xwe şirka xwe tobe bike Allah Teala efû dike. Gunehê însanekî navbera erd û asîmana tije jî kiribin, gava bê ya Rebî ez poşman im, xwezî min nekiribana ji wir pê de ez nakim, Allah Teala efû dike. Welo mislimanekî tobe nekiribê jî miribê, Allah Teala bixwazê karê gunehê wî efû bike. Lê Allah Teala şirkê efû nake. Yanî însanek li ser kafirtiyê, li ser şirkê miribê efwa wî nîne. Lê bi îman çûbê huzûra Allah Teala, şirîk ji Allah re çê nekiribin, çiqa gunehê wî hebin jî Allah Teala bi kêfa xwe ye. Bixwaze yê wî efû bike, kê cenetê de û yan jî ceza bidî de piştî ku cezayê dayê de cezayê xwe kişand wê herê cenetê dîsa. Allah Teala dibê, Ya Muhammed ji wa re bêje, ey ebdê min e ku neheqî li xwe kirine, îsraf li xwe kirine, yanî guneh kirine, ji rehma Allah Teala bêhêvî nebin. Înne Allah yexfiru zunûbe cemî'an, Allah Teala hemû guneha efû dike. Ê navekî Allah Teala El-Xefûr, Et-Tewwab, ew ê ku toba qebûl dike, El-Xefûr, ew ê ku dixefirênê. Qul dibêje ya Muhammed, ji wa kafira re bêje, Amînû bîhî, dixwaze îmanê bi vê Quranê bênin, ew la tu'mînû, dixwaze îmanê newênin. Ev tehdîdek e. A dey de esil hûn in. Hûn dixwazin îmanê bênin, dixwazin nênin. Innellezîne ûtil îlma, muheqeq Awanê ku xwedî ilm in, ê ku berê min qeblihî, beriya nuzûla vê Quranê, yanî van bawermendê ehlulkîtab ê filaha û yê yehûdiya, melûma van fila û yehûdiya qismekî ji vana ê zana ku wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhîsselatu weselam di Tewrat û Încîlê de dîtibûn vana îman anî. Haydê Allah Teala dibê muheqeq awanê xwedî ilm min qeblihî beriya vê Quranê gowerê avana îza yutla aleyhim dema ku ayetê Allah Teala ji wan re têne xwendin yexirrûna xwe tavêjin lil ezqanî ser stûyê xwe suceden diçine secdê. Yanî stûyê xwe, serê xwe tavêjin diçine secdê. Ê bawermend van ehlî kîtaba ê ku îman aniya dema ku ayetê Allah Teala ji wan re têne xwendin, ev Quran ji wan re tê xwendin diçine secdê. Malum e zanin ku ev Muhammed heq pêxember e, wesf û nîşanê wî di kitabê xwe de dîtina. Ve yexirrûne lil ezqanî succeden. Ve yeqûlûne dibêjin Subhana Rabbîna paqijî ji Rabbê me re bê. Em Rabbê xwe pak û paqij dêrin ji çiqa tiştê ku ne layiqê Allah Teala ne. În kana wa'du Rabbîna lemef'ûlen muheqeq ew soza ku Rabbê me daye ew ê were cih. Yanî Rabbê me di Tewrat û Încîlê de ji me re wa'de dabû, soz dabû, mizgînî dabû me, avaya ew Rabbê me soza xwe anî cih. Pêxemberê axir zeman Muhammed ji me re şiyan. Allah Teala î pak û paqij e yanî soza xwe naqulibê. Yanî got yê kesek sozekê bidê û li soza xwe biqulbê ev jî kêmayî ye. Allah Teala li soza xwe naqulbê. Ve yexirrûne lil ezqanî û ser serê xwe, stûyê xwe diçin. Çine secdê û yebkûne û digirîn. Ve yezîduhum xuşû'en û ev Quran tirsa wa, tewandina wa, teslîmiyeta wa ji Allah Teala re zêde dike. Qismek ehlul kitab ê xwedî ilim aha li û îmananî. Êdî Pêxember aleyhissalatu vesselam wextê ku dua dike digo ya Allah, ya Rehman. Bi navê Allah û bi navê Rehman diba kir. Navekî Allah Teala Er-Rehman, navekî wî Allah. Wextê ku pêxember dua dikin digo ya Allah, ya Rehman. Êdî van kafira heqaret kirin. Ya ku Muhammed dibêje dibê di îlaha negirin. Îbadet ji di îlaha re nekin pana ew ji xeynî Allah dibakî îlahekî dî jî. Ma Rehman çi ye? Bi Allah re îlahekî dî jî dibêje dibê Rehman. Ya em nizanin ku ma Rehman çi ye. Ê Rehman e ew jî navê Allah Teala ye. Êdî Gotina van kafiran ev ayet nazil bû. Got, Qul ud'ullaha, ya Muhammed ji wan re bêje, ud'u, îbadet ji Allah re bikin, dua bi navê Allah bikin, ew ud'u Rehmana. Yan dixwazê bakina Allah, hûn dixwazin bakina Rehman. Yanî navê wî bi Allah, navê wî Rehman. Ya Allah, ya Rehman. Hûn çi dibêjin bêjin. Eyyem ma ted'u Hûn kîjanî ji vana hûn pê baknê de ew xweşik û spehî ye lewra felehul esmaul husna navên her ji Allah Teala re ne. Navên her xweşik û spehî ji Allah Teala re ne. Ê ev Allah jî yek ji wan nava ye, Er-Rehman, Er-Rehîm ew jî yek ji wan nava ye. Hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê 99 navê Allah Teala hene kî wan nava ezbere bike û baweriyê bi mana wa bênê baweriyê bi mana wa bênê dê ew ê herê cennetê. Mana baweriyê bi mana wa bênê Mesela Allah Teala gotiye navê min Allah e. Ha em ê bawer bikin ku Allah navê wî ye. Ji wî pê ve ji kesê dî re nayê gotin Allah. Ar-Rahman mana wê çi ye? Li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî, nimetê xwe li hemû kesî dike. Çi însan, çi heywan, çi cin, şeytan, melayket nimetê xwe li hemû kesî dike. Însanê kafir bê, însanê misliman bê Allah Teala nimetê xwe li hemû kesî dike. Mesela av, av nimeta Allah Teala ye, rehma wî ye. Daye mislimana jî, daye kafira jî, daye heywana jî. Lê Rehîm Qiyametê de rehma xwe li mislimana tenê dike, rehmê li kafira nake, xezeba xwe li kafira dike. El Xefûr, mesela yek ji wan nava El Xefûr, ew ê ku hemû gunha Tewwab, ew ê ku toba qebûl dike. El Rezzaq, ew ê ku rizq dide. El Şafî, ew ê ku şîfayê dide. Yanî navê Allah Teala zanibe mesela El Melîk, El Quddûs, El Selam, El Mumîn, El Muheymîn, El Ezîz, El Cebbar, El Mutekebbîr, El Qehhar, El Xaliq, El Barî, El Musewwîr, El Xeffar, El Wehhab, El Rezzaq, El Fettah, El Elîm, El Qabid, El Basit, El Xafid, El Rafi, El Muîz. Not û neh navê Allah Teala bi vî miqamî kesê ku vana ezbere zanibê û mana wa jî baweriyê pê bênê ew ê herê cennetê. Û ya Muhammed wela techer bî salatîka. Xwendina xwe Dema ku te Quran xwend, ti ser mêjê de bê wekî dî bê te Quran xwend û li dengê bilind zêde nexwêne. Deqene em muşrik hesa te nekin û dev nabêjine te û Quranê. Malûm e van kafira ne niyeta ku bê kam ji xwe re li Quranê guhdarî bikin, ders û îbret jê bistênin. Yanî bi çavê neqenciyê li Quranê dimêzandin ka me çi henek û tinazê xwe pê bikin. Vêga niha gelek kes Quranê dixwînin mesela weke va ateîst e Quranê dixwînin lê belê bi vê Quranê ne bi çavê ku bê ka em ji xwe re îbretê jê bistênin. Îmana wa çênabê. Bêhtir kufra wa zêde dike. Ev ayetê Quranê îmana hineka zêde dike û kufrê hineka zêde dike. Wextê ku tu ne bi çavê îbretê û rastiyê bi niyeta qenc tu lê mêzenê tu fêdê jê nabînî. Tu sêrî de tu bi çavê kêmayî û nuqsaniyê lê mêzenê tu pê hîdayet nabî. Elhamdülillah. Wela tuxafit biha û dengê xwe wilo hêdî jî neke. Ne zêde bilind. Û ne nivzê ku hevalê te sehabiyê te hes nekin, ne wilo jî. Dizî jî nebêje deqena hevalê te hes bikin feydê jê bînin. Meda sehabî lê guhdarî dikin îmana wa pê zêde dibe, muşrik lê guhdarî dikin kufra wa pê zêde dibe. Erê. Webtexî beyne zalike sebîle di navbera dengê bilind û dizîbûnê de nîvce. Yanî ne zêde bilind û ne zêde hindik. Û we qul te bêje Elhemdulillahî hemd û pesin û sipasî lillahî ji Allah tenê re ne. Em ji Allah pê ve pesinê ti kesî dî nadin. Ellezî ew Allahê ku lem yettexîz weleden zaro ji xwe re negirtina, zarwê wî nînin. Lem yelid we lem yuled. Zaro ne welidandine û ew jî ji dê û bavekî nehatiye welidandin. We lem yekun lehu şerîkun û şirîkê wî nînin. Fil mulkî di mulkiyetê de, di mulkê erd û asîmanê de yanî di uluhiyetê de, di îlehtiyê de şirîkê wî nînin. Vêga mulkê erd û asîmana, mulkiyeta erd û asîmana ji kê re ye? Mulkê erd û asîmana yanî yonetim û rêveberiya Xwedîtiya erd û asîmana ji Allah re ye. Mesela ku tu xweyiyê xaniyê xwe bê, tu xwediyê erdekî bê, tu xwediyê erbekê bê, yanî mulk ê te bê, esil tu wî. Tu wî xanî bikirî, tu avakê, tu xirakê, tu bidê kirê, tu nedê kirê, tu vala bê, esil tu wî. Erdê te tu biçênê, tu neçênê, tu çawa bikê, tu ava bikê, xira bikê, esil tu wî. Mulk destê te de ye. Mana ku mulkê erd û asîmana ji Allah re ye. Yanî îlehtiya erd û asîmana, rêveberî û yonetim û qanûnçêkirina erd û asîmana ji Allah re ye. Di mulk de şirîkê wî nînin. Wela yuşrîku fî hukmî eheden. Allah Teala di hukmê xwe de, di mulkiyetê de, di rêveberiyê de, di îlehtiyê de kesî nake şirîkê xwe. Lê çawa kes Di mala xwe de kesî nake şirîk were tu jî quralê rêbaz û qanûnê mala min deyne yan qanûnê îş fabrîqa min. Fabrîqeke te heye tu nahêlê ku hinek werin rêveberî û yonetima şirketa te dest deyne serê xwe bikine şirîkê wê. Aha. Şirîkê wî nînin di mulk de, di uluhiyetê de. Welem yekun lehu weliyun û tu weliyê Allah Teala. Mine zullî yanî ji ber ku Allah Tealayî bêqewet e, bêhêz e, îdî yekî welîkî wî, hevalekî, dostekî ku alîkariya wî bike îhtîyaciya wî bilo jî nîne. Şirîkê Allah Teala nînin û weliyê wî, alîkarvanekî wî mîne zullî ser xatirê ku wela Allah Tealayî zelîl e, haşa bêqewet e, îdî bila hinek arî wî bikin tune ye. Yanî di hemû tiştî de yanî di çêkirina erd û asîmana de qeweta Allah pê nakeve bila yek arî wî bike. Na. Wê Allah Teala qanûn û nîzamekê ji insana re çêkê nizanê îdî bila hinek arî bikin haşa. Wilo nîne. Allah Teala ji çêkirina qanûnekê re ku ji insana re qanûn û nîzama bişênê ney zelîl e, ney bêqewet e, ney bêqîmet e. Însanê dinyayê ji xwe re lev rûdine di meclisê xwe de qanûn û nîzama çêdikin. Allah Teala îhtîyaciya wî nîne. Ey van partiyê siyasî, layîq, demokrat, komûnîst, sosyalîst. Hûn qîma xwe bi qanûna Allah Teala nayînin. Hûn qanûna çêdikin. Haşa. Qey Allah Teala di mulkiyetê de, di yönetimê de, di otorîtê de, di îlahiyetê de, di îlehtiyê de şirîkê wî yani hûn xwe dikine şirîkê wî. Qey Allah Teala nizanê qanûna çêkê, nikarê qanûna çêkê. Qanûnê wî bi kêrî vê esrê nayên, hûn dibê wela bi qanûnê paşveçûyî neyê 1500 sal berê ne bi kêrî esra me nayê, haşa naxwe Allah Teala zelîl e, hûn ê arî Allah Teala bikin. Yani hûn ê qanûna çêkin. Na. Wa kebbîrhu tekbîren. Û tekbîra Allah bike Allah mezin bidêre. Wî mezin bidêre tekbîren. Yani bê Allahu Ekber. Mana bêje Allahu Ekber. Allah mezin bidêre. Mana wî çi? Yani qanûnê wî ser hemû qanûnê beşerî ya re bigire. Yani mana wê ew e ji qanûnê Allah Teala tenê re serê xwe bitewîne. Yani mana wê ew e heqê qanûnçêkirinê ji Allah pê ve nede ti kesîtî. Mana wê çi ye? Ji xeyrî Allah Teala pê ve xwe ji qanûnê kesî dî re netewîne. Wekî gotit bê ê mezin Allahu Ekber. Allah meztir e, ê naxwe bila qanûnê Allah Teala ser ê dewletê re bin. Qanûnê Allah Teala bibine hakim, ser ê partiya te re bin, ser ê urf û adetê bav û kalê te re bin. Wextê got bê na wela qanûna dewletê, qanûna vê partiyê, qanûna urf û adetê bav û kalê me, çand û kultura me, nizam çi, ê naxwe tu wa ji Allah meztir dibînî. Mana Allahu Ekber, Allah meztir e. Ê ka Allahu Ekber? Eyro hege bi ra rast hûn dibê Allahu Ekber. Tu li ku dê mêzinê bê Allahu Ekber. Ê çima nexwe qanûnê Allah ne hakim e? Wekî ku ê meztir Allah e, ey dewlet, ey partî. Çima qanûna Allah Teala, şerîeta Allah Teala ev Quran ne hakim e? Çima qanûnê layîqliqê û demokrasiyê ê ku we însana 500 600 hebî çêkiriye di meclisê de, çima ew hakim in? Çima qanûnê Îswîçre, Almanya, Fransa ew hakim in di nav we de? Naxwe hûn ne rastî dibêjin. Naxwe hûn hezar carî jî bê Allahu Ekber hûn ne rast dibêjin. Qanûnê we naxwe ekbertir in. Hûn xwe ji Allah ekbertir dinin nîşandan. Lewra îro hûn qanûnê Allah Teala qebûl nakin. Yekî got bê Allahu Ekber eger rastî bê divê ku qanûna Allah Teala bikê hakim. Heyat û jiyana xwe Kî mezin bê li gorî wî bidê nîşandan. Ê ana, însan heyat û jiyana xwe wek qanûnê Allah Teala dine meşandin? Na, wek qanûnê însanekî weke xwe. Na xwe wî însanî ji Allah meztir dibînin. Na xwe îro bi milyon cara jî di mizgefta de, di mînara de Allahu Ekber, Allahu Ekber were gotin jî heta ku di wê dewletê de, di wê partiyê de qanûn û şerîet û anayasa Allah Teala nebê hakim, Mane wê ew e ku we Allah mezin nedêraye. Hûn mezinatiya Allah hûn qebûl nakin. Hûn mezinatiya xwe serî Allah Teala re dibînin. Îro naxwe van mala, muezzin, waiz, muftî vanê ku bi sîstemê laîq û demokrat ve va partiyê siyasî ve girêdayî ne. Hûn çiqa bê Allahu Ekber jî Allahu Ekbera we weke papaxanekî ye. Ji papaxantî pê ve ne tiştekî dî ye. Heke bira ey mala, ey alim, ey muftî. Heke bira tu dibê Allahu Ekber çima nexwe tu xwe ji qanûna Allah Teala re tu xwe natewênê. Tu çê xwe ji qanûnê wê dewletê wê partiya xwe re tu xwe ditewênê. Allah dibê vê ayetê bêje ayeta neveşêre. Hakimiyet ji Allah re ye. Dewlet dibê na wela te vê ayetê bêje tu vê nabêje. Partiya te dibê vê ayetê bêje vê ayetê nebêje tu weke wî dikê. Ê nexwe partiya te, dewleta te ji Allah meztir e. Tu ji Allah meztir dibînî yanî. Ji Allah ne meztir e lê tu wî meztir dibînî. Divê ku Allahu Ekber ji dil were gotin. Ew Allahu Ekbera te bikeve pratîk û uygulemê de, bikeve rastiyê de. Welo papaxantî çênabê. Munafiqa jî hat gote pêxember Îza cak ya îza cak ya eyyuhen nebiyyu îza cakel munafiqûne wate ku munafiq hatine cem te qalu neşhedû inneke le Resûlullah em şahidebûnê din got Resûlê Allah Tealayî wallahu yeşhedû innel munafiqîne lekazîbûn Allah Teala şahidebûnê dê ku munafiq derewa dikin. Munafiq tên bê ya Muhammed tu Resûlê Allah Tealayî Allah Teala dibê hûn derewa dikin. Û ji xwe wallahu yeşhedû in inneke le Resûl Allah Teala ji xwe şahidebûnê dê ku ya Muhammed tu Resûlî lê Allah Teala vê şahidebûnê jî dê ku munafiq derewa dikin. Naxwe ey van kesê ku hûn e bi sîstemê layîq û demokrat ve girêdayî ne û ewqa ilim xwendiya van alimê Belemê ayetfiroş û ayetveşêr û ewqa ilim xwendiya hûn rojê bi hezarcara jî la îlahe îllallah bêjin hûn Allahu Ekber bêjin piştî ku hûn di bin emr û fermana wê sîstema layîq û demokrat de ne naxwe hûn di wê Allahu Ekbera xwe de û di wê la îlahe îllallaha xwe de hûn derewa dikin hûn virra dikin hûn ne rast in. Ku hûn rast bane wê xwe ji emrê Allah re wê xwe tewandibane. Allah Teala dibê ayeta nefiroşin, neveşêrin, nedine bi du qurûşê dinyayê, zikê xwe nedagine ji agirê cehenemê. Ayetê min dibê teva bêjin, eşkere ne bikin. Berê însana ji rê Allah Teala nezîvirêne. Bi vê veşartinê gelek însan ji rê Allah Teala tê dûrkirin. Ve kebbiruhu tekbîren. Wemî mezin bidêya. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ne demokrasî ekber, ne dewlet ekber, ne partî ekber, ne urf û adetê bav û kale ekber. Allahu Ekber, mana Allahu Ekber ev e. Ya û Bilalê Hebeş digot Allahu Ekber îşkence dixwar. Emmar Yasir Sümeyye digot Allahu Ekber, sahabiya digot Allahu Ekber îşkence dixwarin. Wê sîstema Mekkeyê wê derê, wê sîstema taxûtîtiyê ku îlahtiya Allah qebûl nedikir, yaw bi Allahu Ekberekê îşkence li wan sehabiyat kirin. Zanîbûn wî Ebû Cehlî mana Allahu Ekber zanîbû. Got Bilal ji bo çi bê Allahu Ekber? Mana Allahu Ekber ey Ebu Cehil, ey Ebu Leheb, ey Welîdê kurê Muxîre, ey van giregirê muşrikê Mekkeyê ez we nas nakim. Ê herî mezin Allah e, ez ji Allah re xwe tewênim. Hûn ne mezin in, ê mezin Allah e. Ê gava digoyê Allah meztir e hûn ne mezin in, êdî îşkence lê dikirin. Allahu Ekbera ku Bilalê Hebeşî digot îşkence pê ve dihat. Ebu Cehil mana Allahu Ekber zanîbû. Lê hê we bi Allahu Ekbera we ba, ey Bel'emno bi Allahu Ekbera we ba îşkence nayê, tam ziddê wê meaş, pere, qedr û meqam, rutbe, şuhret pê ve tê. Madalya, etîketa prof, profesor, doçent, doktor, qedro, meaş, miftî, waiz filan ew pê ve tê. Hê zêdetir rutbe. Got Allahu Ekbera we jî wek Bilalê Hebeş vana îşkence wê pê vat vana. Mana Allahu Ekber ey partî te nas nakim, ey dewleta layîq û demokrata te nas nakim. Yê herî mezin Allah e. Ez ê xwe ji qanûnê Allah re tewênim. Ka wilo bêje bê ma tu jî îşkenceyê xwe yan no. Tu îşkence nexwênî nexwê jî hey tu wî meaşî naxwê. Bi Allahu Ekber û La îlahe îllallah a Bilalê Hebeş ve îşkence dihat. Bi Sumeyye û Yasir û Xebab û Emmar ve îşkence dihat. Sumeyye û mêrê xwe Yasir şehîd kirin û bi Allahu Ekbera ve rojê pênc cara Allahu Ekber meaş pê ve tê. Ê çima ya? Naxwe Allahu Ekbera te û ya Bilal ne yek a. Ne yek a. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Welillahil hamd. Elhamdülillah li vê derê dawiya suretê Îsra jî Allah Teala xilaseka wê ji me re kire nasîb. İnşallah pey wê re suretê Kehf. Suretê Kehf Maşallah çi munasebet. Evan hevalê şikeftê jî li hember taxûtê zemanê xwe gotin Allahu Ekber. Allahu Ekber gotin. Behsa qiseta wan dike. Ewanê got 309 salî di şikeftê de raza bûn. Ketibûne xew de. Ji ber wî taxûtê wextê xwe, ji ber wî zalim û dîktatorê wextê xwe li hember wî rabûbûn gotibûn em te nas nakin. Allahu Ekber gotibûn û êdî çûbûn Allah Teala berê wada şikeftê. Na xwe dibê ku em jî weke wa bêjin Allahu Ekber. Mêzena? Ez qamu rabûne ser xwe feqalu got Rabbuna Rabbus semawati wel arz. Got Rabbê ma, Rabbê erd û asîman e, ê ku em ê jê re taat û îbadetê bikin ne tu wî. Em ê ji Rabbê erd û asîmana re, ji Allah re îbadetê bikin. Di heydê em jî dibê ku em ji wan sîstemê beşerî re ê layîq û demokrat re, ji van partî û orgut û dewlet û rêxistinê siyasiyê layîq û demokrat re em bêjin Allahu Ekber. Rabbê me ne hûn in ey dewlet, ey partî, Rabbê me Allah a. Yanî em ê ji Allah re serê xwe bitewînin. Rabb zehf in. Rab zehf in, îlah zehf in. Divê ku em Allah tenê ji weqa Rabba em yekî tenê bikine Rabbê xwe Allah a. Ji weqa îlah em yekî tenê bikine îlahê xwe Allah. Firewn jî digot ez îlahê we me ez Rabbê we me. Yanî rêveberê we, yonetîciyê we, qanûnçêkerê we ez im. Allahu Ekber, ne dewlet ekber, ne demokrasî ekber, ne laîqlik ekber, ne komûnîst ekber, ne sosyalîst ekber, ne A partî, B partî, urf û adet û urf, çand û kultur akber. Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û van gewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.